Veysel Aslan 32 ساليمه سالا 2009 دا لناوندا چند هنری جگرخوینی به بشتاری شاگرتی شانوی بوم لبری من دست بیکر ج زاروکتی خواه من شانو گلک حز دکر لی دست بیکامن ناوندا چند هنری یا جگرخوینی دست بیکر لبری ما مستیم هری دلال هبو بوی آوای دست بیکر لی من زانگه شانوی نخوند قسمت نبویم بیجی به کدا خو جدرف من هری زیده شانو دیت تماشا کر و خوند بوی آوای دست بی شانو کر كريت اساسي تشي كسايه يعني كريتي ام ببرسن كريتي سر شعبي مروفه دلي مروفه يانجي تشاليكي مروفه evliski de jî van her sê nîşe em radixin ber temaşavanê zilam yani liskek ez dîzim zilam ji riyê xwe ji bedena xwe esasî ji dayikbûna xwe hinek pirsgerekê wê heye kirîtî heye lê ji dayikbûna xwe heyanê dawiya jiyana xwe ku lîstek ji dawiya jiyana wî nêzîka dawiya jiyana dest pê dike heya wî dawiyê wê demê zilam lêgerîna hezkirin û evîniyê ye lê hinek dibe çarenûsa wî haniye wî astê ev jî bi riyê xwe bi bedena xwe kirête lê ji dilê xwe ne kirête ev her tim lêgerîna hezkirinê û evînî û mirovahî digere lê ev lîstik jî di dema lêgerîna hezkirinê rasthatina xirabî ye. مرۆڤ ji dayîkbûna xwe heya diçe bin axê her tim xwe dixwaze ku xwe çêke xwe bike yanî hebûn armanca wî hebûn e hemû mirovayî em kanin ji bo hemû mirovayî em kanin viya bêjin yanî tu mirov em nikare bêje ku ez armanca min hebûna min e ku hebûn tiştek cuda ye girîng e esasî li welatê me jî hebûnî bi rastî kêmasiyek mê herî zêde ye yanî em hene lê bi dilê xwe bi nîşandana xwe em hene lê tiştek çavek li me dinêre em tune ne ev lîstik jî yanî doza hebûniyê ye dixwaze ku xwe çêke xwe bîne astekî lê di evek niha di dema jiyanek em dijîn divî dewîrê de bi rastî hebûn gelek zehmet e çimkî wê demê dema hebûniyê de çalekiyê mirov nêzîkbûna mirov her tim car carna bi şaşî tê nîşandin tê raykirin ji ber wê hebûn di vê astê de di vê demê de bi rastî jî tiştek girîng e lê car dibêjim di dema lêgerîna hebûnî hezkirinê de dema ku em tiştek rastên ne wekî me dibe carna yani
گوتنی که بود بیم قی آنتون چه و شاش نبیم به ön yargı em ji dünyayı bixwazin rakin zehmetî eqas giran ki em kanin bombaya atomê em kanin ji dünyayê rakin lê ön yargî em nikarin ji dünyayê rakin. Çünkü yani ji bo min wê rewş yani ön yargı tiştek her tim ne tiştek xerab e. Çünkü dema ku ez derdikevim ser sehnê bi temaşavanê ra ewil hina tiştek nabêjim min dibîne helbet ku yargiyek ji bo min alî lîskê de çê dibe. Lê ew tiştek girîng ciyê girîng ew e ku mirov her tim ew hêstê xwe pişkî çav bêjim yani kanıbe wê ew bike yani wê bide ciyê wî yani wê rawestîne. Çünkü ev ön yargı tişteken bêjin ön yargı wer tiştekî ye yani ewil dema ku ez te dibînim ez te naz nakim. İster istemez jiyana me da mirovek herî min nas kirî buwan ra bi şeklê te, bi karê te, bi xebatê te, bi seknê te, bi hunerê te, bi çandê te helbet tiştek alî me da tê nîşan rayî kirin. Lê çiqas em bi hev ra têkilî datînin evê de wî devrê de tiştekên bêjin ön yargı her tim ya evê ji ortê de radibe ya jî daha jî xirab dibe. Dema ku em ev lîstikê girt testê xwe metina wî teksta wî ewil em tekst deşifre kirin me dît ku ev lîstik li İspanya li Galîcia hatî ev çîrok li wêrê hatî pêkanîn lê me dît ku ew zilamek qarşî li hemberî hemwelatiyê xwe gelê xwe li wan mirovên de tiştek dibîne yani em nedûrî wîne. Çünkü dema ku em ji dayîk dibin derkevin kûçe ya diçin zangehê mamoste mealîm me dibîne her hawayê me zanû ku em ji kerê hatine. Bi wî awayî ya mealîm mirovekî baş be çandê me, işte nasnama me, bi şeklê me, bi cilê me, her tiştê me bi wan tiştan me nebîne, tenê mirovahî bibîne pişkerek tune ama em her tim bi wan evek cuda kirin çawa bêjim yani werderkirin de evî me de jiyana me de dîyoka me de heye. Çünkü li ortaya dema ez niha mesela ev tiştik ez niha gelek giran daxilm alî Kurdî da. Çünkü heya ana em ev tiştîn bû. Kurdî zimanê duyemîn e. Kurdî zimanê qedexe ye. Kurdî zimanê talûke ye. Gere me her derî neaxivin. Ji ber wê vî lîstikê de jî zilam bi hunerê xwe yani erê kirête erê rê wî şewîta rê wî dawî hatî şewîtanin rastî pişqofe kuleke gelek pirsgerekî wê ji dayîkbûna wê ama yani ew tenê mirov e dixwaze bi hunerê xwe başiya xwe nîşanî bide. Em jî wekî gelê xwe wekî milletê me em jî her tim derkevin hemberî mirovên din ne di çandê me de bijî
yani her tim em dibêjin bila zimanê me nebîne, bila çandê me nebîne. Haydi pirim zore. Aşağıdaki cüzeye hırçım. Dikemim hesabını leseri adime. Leser avreki direkhası. Abi şimdi dik bu ya. Tanrı komrende be. Geç girdi lan. Kendin afkinci ismiyle. Duranın içinden geç girdi. Geç girdi çe. Geç girdi. Geç girdi çe. Ay sen kim başını keser hoşafına. Gözeniye naşımın mühimmidir şahit bahperest jibbe. Ez fikra min ev e ku em bi hunerê kanin ev astengî ji holê rakin. Huner ew qas giran e. Çünkü weşereya hunerê ev e ku şeklek bide xeyalên me. Ewil em tiştekî xeyal dikin. Tiştekî xeyal dikin. Ji ber wê ew xeyal bi hunerê tê bi şeklek. û alî milletê me jî, alî gelê me jî daxwazê min ew e ku herî zêde bi hunerê xwe bidin fehmkirin. Herî zêde. Çünkü heya ana me pir tişt dît. Pir tişt dît. Yani pir tişt dibêjim çi ye? Mesela me siyasetmedar derxist holê. Nav me siyasetmedar derket holê, mafê me, işte zimanê me, pirsgerekê me anîn ziman. Me dît ku heya ciyekî bi siyasetmedar tiştek pêş vediçe. û dawiyê me muelîm derxist, me doktor derxist ya me parêzer derxist. Me mêze kir ku ew têrî nake. Huner tiştek ew qas xweş e ku do min tiştekî temaşe kir ser sosyal medyayê civakî. Alî Tirka da mirovek dibe ya ünlü. Esasê xwe ülkücî ye. Zarokê wî her çi qas bi temaşakirina TikTokê bi ziman evê stranên Kurdî bihîstî hîn bûye hez kirî bawê xwe re dibêje ji me re çavireşa min veke. Bawê jî ülkücî ye. Min do viya fêm kir. Demek ki yani huner em bi hunerê xwe pêş ve biçin, em bi hunerê xwe ser de biçin. Yani tu kes nîne ku li hember hunerê pît bisekine. Huner bi rastî jî lê dixe diçe. Çünkü peyamê wî net e. Gotina wî net e. Mesela ez kanim alî ser Selahattin Demirtaş'ı minakî bidim. Yani heya ana me Selahattin Demirtaş işte parêzer bû, ket siyasetê bû, siyasetmedar. Ama demek ku Selahattin Demirtaş xistin hefsê bi serê xwe ma li wêrê bi xwe ma nîşan da ku yani mirov derdê xwe ne tenê bi siyasetê, ne tenê tiştekden bîne ziman. Bi hunerê jî kane bîne ziman. Esasî bi hunerê daha zêde daha xweş tîne ziman. Ji ber wê huner dîsa dibêjim weşereya huner ev e ku şeklekî bide xeyalên me û ji bo xeyalê xwe ji hemû mirovahî re dibêjim ku alî hunerê de biçe.